دلال عدول جی بسوارên şerqî û milî re daketibû erdê beriyê û hatibû ser girê Etşanê. Ew jî hatibû û bi saxî gihaştibû ser dewrêşê xewn û xeyalên xwe. Dema siwarên şerqiyan û milan ji bona heyfê êrîş kirin, wê jî serê derwêş da ser çongên xwe, bala xwe daye ku cihekî sax di laşê delalê wê de nemaye. Bi ser delalê xwe de giriya û got: Delal rabe, delal rabe, bejna min zirav e, ji te re bikînin e. Delal rabe, bejna min zirav e, bi te re kînin e. Eniya min kal e, gewr e, ji te re rapelîn e. Biriyê min zirav in, bijangên min reş û tarîn e. Çavên min belek in, ji te re gildayîn e. Dimên min gulîn e. Rûçekê min ji te re mîna sêvên xelatê him sor û him spîn e. Pozê min ê têlîn, ê qule bi ser xeleke lêvê de, min berdeye xizmeka zêrîn e. Lêvên min tenik in, ji te re gulperîn e. Diranên min hûr û zimanê min xamîn e. Gewriya min zirav e, mînanî şûşê lewendê, ji te re rizgarîn e. Çengên min top in, mînanî kevçî şimsîr, li bajarê Şamê di nav hineyê de danîn e. Guharên min zêrîn e, di ser gerden û xiraqê guliyan de berdeyîn e. Li bajarê Diyarbekira Şewitî bi destê hosta bi newalê hoste kutayîn e. Lo heylo, lo heylo. Li nava min kembera zîvê eynelîn e. Memikên min ji te re na wele tenarên meletiyê. Li taximê sing û berê min de ramedîn e. Singî min nîbeyazî, qirika min bi çîn e. Li serê min şareke kêserewan e. Çep û çawirme bi reşîn e. Guliyên min mor in, delal ji te re qeterbaşîn e. Delal eskewa şengal û ezîtixana jorî me, werdeka xebûrê jêrî me, qaza Ferata hêlî me, keça paşayê milî me. Li erdê dinyayê ne liyaqî tu kesî me delal, ez ne liyaqî pismamê xwe yê Îsoyê Elî me. Ne liyaqî Mulhim paşayê zengû zêrî me, ne liyaqî Farûs û girgirê milî me, ne liyaqî Bilalê pirim û mistê çerxeçî me, ne liyaqê Çil İbrahîmê Tirkan û eferê gesî me. Ez liyaqê lê anê lavê evdê şerqî simêlê delêl lê sor û zêrî me. Di pê delêl re liyaqî mezelê şengala Şewitî, gora reş û tarî me. Heylo, heylo. Beşera dilê min e weylo. Hedûrê got: Hayê law delal, hayê siwarê ez nemînim. Delal ez nemînim, di pê te re delal ez nemînim. Qehwa Yemenê ji kesî re nakelînim, li dîwana paşayê milan nagerînim. Heylo. Bejn û bala bikinî bi kesî re naxemdînim. Law delal di pê te re bi hemû qirarê Rebbê alemê, tu dilek û bext û miraza ez nabînim. Li ber darê û dergûş û bêşîgan rûnanim û nahejînim. Heylo. Ez ê bi serê çiya bikevim û bilorînim, hêsirên xwînê bibarînim. Law delal bi hemû qirarê Rebbê alemê, sî û sê bişkovê eynterê Şamê. Ji taximê sîng û berê xwe yê tiştirî ji kesî re nafilitînim. Heylo, heylo. Weylo, heylo. Beşera dilê min e heylo. Hayê, hayê delal hayê. Mîvanê mala bavê min o delal hayê. Ez ê tim bibêm delal.
bi serê çiyan bikevim bibêm delal, mîvanê mala bavê min o delal. Bi firefira mûmare delal, bi firefira mûmare, bi gumîna dengê odare, bi xengexîna bazinên destare, bi kulekula dewgila re, lû heylo ez ê bibêm delal. Bi xulexula xoce û melare, bi hewa ciwleke gundare, bi fîtefîte şivan û gavanê çolare, heylo ez ê bibêm delal bê te ez namînim. Bila bi te re bimirim serê xwe deynim kêleka kevirî, lê anê ez ê bibim mêvanê bûka siwara, lû heylo heylo. Beşera dilê min mêvanê bavê min o heylo heylo. Edûlê ji delalê dilê xwe re got bi ser de giriya, got û giriya û giriya, erd û ezman jî pê re dineliya.